Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja em ê di we'za xwe îro de behsa qurbana bikin, behsa dihiya em ê bikin. Malûm eyda qurbanê yek ji îbadetê wê mezin ew e ku însan tê de heywanekê ji xwe re ser jê bike û bike dihî di riya Xwedê de wê heywanê bigurênê û ew jî ji wê heywanê bixwe û bide cîranê xwe û însanê feqîr û dostê xwe li wan bela bike. Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de behsa qurbana ji me re kiriye. Çawa ku di sûretê Kewser de Xwedê Teala dibêje, Est'îzû billah, Înna e'teynakel kewser. Dibê ya Muhammed me xêra mezin, xêra gelek me dayiye te. Me gelekî ni'metê mezin li te kirine ya Muhammed aleyhîsselatu weselam. A li hemberî va ni'meta, li qarşî va ni'metê henêkê, Feselli li rabbike wenhar. Tu jî ji Rebbê xwe re li mêj bike û ji bona Rebbê xwe di riya Rebbê xwe de heywana ser jê bike û li feqîra bela bike. Ji bo ku ev ni'metê ha me li te kiriya, tu jî li qarşî van ni'metê henêkê tu jî ji Xwedayê xwe re li mêj bike û ji bo Xwedayê xwe qurbana ser jê bike. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam, dibê ma amile îbnu Ademe yewmun nehrî min amelin ehebbe îlellahi teala min îraqetid demî, dibê Îbnu Adem, însan, roja Eyda Qurbanê ji rijandina xwînê zêdetir û meztir xêrekê nake. Yanî en xêra mezin, en tiştê ku gelekî fazla Xwedê Teala hijê dike roja Eyda Qurbanê ku werê kirin, ew rijandina xwînê ye ku însan heywanekê ser jê bike û bike qurban di riya Xwedê de. Pêxember dibêje, eleyhî selatu weselam, dibê en îbadetê mezin ê ku xêra wê gelek ê ku gelekî Xwedê Teala hijê dike roja Eyda Qurbanê ew serjêkirina heywanekê ku miho dike qurban ji xwe re. Çunkî Pêxember dibêje di dewama hedîsê de dibê inneha lete'tî yewmel qiyameti bi qurûnîha we azlafîha dibê ew heywana hinekê tev stirhê xwe qoçelê xwe û tev neynokê xwe wê werê huzûra Xwedê ew ê şehedebûnê bidê ji Xwediyê xwe re wê lê bibê şehed wê bê ya Rabbî ez malê vî însanî bûm, vî însanê hinekê ez di riya te de ser jê kirim û ez kirim sedeqa û ez kirim qurban. Wa inne ddema le yeqe'u min Allahi bi mekanin qeble en yeqe'a min al-ardî fatîbu bîha nefsen. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibê ew xwîna qurbana ku wexta têne serjêkirin xwîna wa tê rijandin, dibê xwîna wa berî bigihê erdê, Berî ku li erdê bikevê ew xwîne henêkê, ew xwîn li diçê cihekî wilo ku Xwedê Teala yanî wê qurbana henêkê qebûl dike, ew xwîn diçê cem cihekî manewî, cihekî ku miho nabînê, yanî ku Xwedê Teala wê xwîne henêkê berî ku bikevê bikevê erdê de ew xwîne henêkê Xwedê Teala wê qurbanê ji Xwedê wê re jê re qebûl dike, Fatîbû bîha nefsen, îde pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê Dilê xwe, nefsa xwe pê xweş bikin bi keyfa xwe û bi hijêkirina xwe û bi hijêkirina suneta Pêxember eleyhî selatu weselam vê heywana hinêkê ser jê bikin ji bo ku xêra we diha zêdetir bê û diha meztir bê. Çawa ku Pêxemberê me eleyhî selatu weselam bi destê xwe yî mubarek du heb beran Ji xwe re ser jê kirina du heb beranê ku spî û reş yanî belek û stirhê wa jî hebûn. û gotiye Bismillahî û Allahu Ekber û ev heywanê henekê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam bi destê xwe serjêkirina. Û Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ev îbadetê qurbanê tu cara û tu sala terka wê nekiriye çunkî îbadetê qurbanê li gorî mezhebê Şafiî sunnetekî muekkede ye. Yanî mana sunnetê muekkeda Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gelekî ser disekinî û gelekî ehemiyet dayê de û gelekî tewsiya wê dikir û wî bi xwe jî tu carî terka wê nekiriye. Dewamlî ew îbadetê henêkê xwe ta ku sunnetê muekked bane dewamlî pêxember dikir û tewsiya wê jî dikir. Îda qurban malûm e wextê wê kengî dest pê dike, wextê qurbana roja eyda qurbanê goro derket, wexta goro derket û piştî goro derket miqdarê ku du rik'et limêj bike, yanî wextê ku limêja eydê tê kirin, piştî limêja eydê wextê dest pê dike heta her sê rojê piştî eydê roj heta mexrebê jî wextê wan heye. Yanî wextê serjêkirina qurbana çar roj in. Roja eydê û her sê rojê piştî eydê. Ev her sê rojê hinekî wextê serjêkirina qurbanan e. Qurban ji sê heywana têne gurandin, têne serjêkirin. Gerek yan devih bê, yan çêlek bê, yan de gerek pez bê. Yanî pez jî go meh û bizin e. Dibê ku devih bê gerek bikeve sala şeşa de û çêlek û bizin gerek du sala xelas bikin bikevin sala sisiya de û ku mih bê gerek salekî xelas bikin bikeve sala diduwa de. Çêlek û devih ji bo heft însana têne serjêkirin, heft însan karin bibin şirîkê wê, ema pez Sadeca ji bo şexsekî tê serjêkirin. Lê belê ji bo ku ji bo her şexsekî serjêkirina wî belkî zor tê, mesrefa wî giran tê, alimê me dibêjin Xwedê Teala ji wan razî bê, dibê wexta ku li malekî heywaneke tenê jî were serjêkirin, înşeallah ew xêra hinekê ji hemû re tê nivîsandin. Ji bo ku ew nîşana qurbaniyetê, ew alametê wê, ew şîara hinekê tê kirin, weke ku wê malê tevê heywan serjêkiribê, ku heywaneke tenê jî di malekê de were serjêkirin, tev înşellah dibine şirîkê xêra wê heywana hinekê. Wexta heywana ku ji bo qurbanê miho serjê bike, lazim e ew heywana hinekê eybeke ku kêmayiyê bike goştê wê de gerek nebê. Mesela heywanê gerek ne kor bê. Gerek ne kulek bê û gerek guhê wê ne qela ne jêkirî bê guhê wê. Yanî wexta ku guhê wê qelaştî bê, wexta ku guhê wê qulik tê de bê ew xem nake. Lê ku ji guhê parçekek jê bûbê ew bi kêr nayê. Gerek heywaneke dibê ne avis bê. Heywana afiz jî li gor mezhebê Şafî nabê qurban, gerek miho negurênê û heywan gerek ne ji wan heywanê ku hîç guhê wan nebin. Hinek heywanê kem ji wan re tê gotin ku hîç guhê wê nebê ew heywana hinekê nabê qurban lê guhê wê hebê guhê wê biçûçik bê xem nake ew jî dibê qurban. Û heywan ê qurbana wexta ku miho ser jê kirin Belakirina goştê wênakê jî yanî çawa ku di kitêbê me de derbas dibê, divê miho karê bikê sê behr. Behrekê ji xwe û zarokê xwe re bihêlê û behrekê bidê cîran û dost û eqrebayê xwe û behreke dî jî sadeca ji bo însanê feqîr miho hilênê. Yanî miho bi vî şiklî karê bela bikê. Lê ema a baş a ku xêra wê herî mezin Ji bo goştê qurbanê go miho ji xwe re şîvekê bihêlê, ji bo teberik çunkî goştê qurbana jî teberik e şîfa ya, miho hinekî ji xwe re bihêlê bi qasî şîvekê ji xwe re bihêlê êdî hemûyî miho bela bike. Çi qas miho bela bike xêra miho diha zêdetir a û diha gelektir a. Îde malûm e Xuda Ezze we Celle malûm e hinek îbadet bi bedenê li ser me ferz kirine weke li mêjê, weke rojiyê, E û hinek îbadet bi mal li ser me ferz kirina. Malûm e îbadetê ku bi bedenê bê perê însanan lê naçin her kes vêya dikê. Esta a muhîm ew îbadetê ku bi pere em ho dikê di wir de em ho îmtîhaneke mezin didê. Çunkî Xwedê Teala malê dinyayê pere li ber dilê însana şîrîn kirina, î de Xwedê Teala wî însanî îmtîhan dike, dibê ecebe ka vî însanê hinekî wê malê xwe di riya min de xerc ke veya xerc nake. Maluma îbadetê ku bi bedenê têne kirin vana her kes karê bike. Ji bo ku perê însana lê naçin ew jî xêra we mezin e, êdî jî her du jî xêra we mezin in. Ema ê ku bi mal têne kirin ew îbadetê ku însan bi malê xwe dike weke qurbanê mesela çê em bêjin bi miqdarek pere heywanekê dikirê û piştre wê heywanê hinekê digurênê ji bo ku malê wî tê serfkirin di vê dera de însan îmtîhanekê li qarşî Rebbê xwe didê. Yanî Xwedê Teala dibêje ka eceba ev tiştê hinek ev îbadetê hem anî pêşiya te tê karibê malê xwe ji bo Xweda tê xerc bikê malê xwe. Yanî di vê dera de ji bo lo însan digihê xêreke mezin, wexta ku însan bêjê mademkî emrê Xweda ya, mademkî emrê pêxember e perê min jî herin, mesrefa min jî here ez ê vê îbadetê hinekê bi cih bênim. Ji bo lo ew însanê hinekê digihê xêreke mezin. Xweda Ezze we Cella serjêkirina qurbana ji bona Xwedê bike nesîbê me teva înşellah û Xwedê Teala me ji xêr û bereketa Eyda Qurbanê û meha Zilhiccê û roja Erefê Xwedê Teala me ji xêra van îbadetê mezin me mehrûm neke înşellah. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn Wesselatu wesselamu ala Rasulina Muhammedil Emîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.